Bêhtir li ser rewşa Efrînê radiwestin temaşevanên birêz Birêz Zuhêr Elî çalakvanê sivîl di Komeleya Civaka Sivîl ya Efrînê de mêvanê min e. Birêz Zuhêr dema te baş be. Spas ji bo amadebûna te. Duh careke din şer û pevçûn di navbera çekdarên opozisyona Sûriyê yan jî wekû Artêşa Nîştîmanî tê naskirin û Desteya Tehrîr Şam li navçeya Raco rû dan. Pirsa ku tê holê, heta niha jî xelkê Efrînê bi xwe nizanin ka kîjan hêz, kîjan çekdar li Efrînê ne û destê xwe danîne ser Efrînê. Pirsa min ew e, gelo niha di roja weke îro de kîjan hî hêz Efrînê kontrol dike, destê xwe daniye ser Efrînê? Hêzên Tirkiyê ne, Cebhet Nusra ne, çekdarên opozisyona Sûriyê ne, kî ne? Karmendên erkê re û hemû temaşvanên we re jî. Tabî berî her tiştî yanî Efrîn di bin kontrola Tirkiyê de ye. Yanî eva bê guman e berî her tiştî yanî. Lê belê hêzên hene yanî di riya hêzên re ê ku muarada Sûriyê yanî temsîl dike ew wê hêzna Yani eger yani siyasî yen li pêş civaka netewî ew girêdayî muarada Sûriyê ne. Ê ku yani berî ji destpêka 2018 de hetanî îro di bin kontrola wan de bûye ne. Heta berî vê demê ev Heyet Tehrîr Şam yê ku tê naskirin hêzekî teror li ser lîsteya Meclis El Emin Tabî ew di vê dawiyê de derbasî Efrînê bû. Belê. Ew jî derbas nebû Efrînê ille bi rê ji re hat vekirin û derbas bê. Ev 100% tiştê ku çêbûne di vê rojên dawî de em karin bêjin yanî ev ezema dide xuyakirin û Tirkiye di ezemekê ezemekê de di kontrola xwe li ser Efrînê gi çi Ezaz e gi çi Bab e çi Cerablusê ye. Di ezemekê de ser vê meselê. Ya didu ev muarada Sûrî bi xwe jî di vê ezemê de. Ev ezeme yanî hat tevcîr dikirin xîlal yanî van şerê pevçûn nav hevdu de. Lê belê em tev dizanin jî ji bo herêma Efrînê yanî şovîniya Be'sî û şovîniya Toranî her du yanî navbera wan de îtîfaqek heye ji bo yanî çiqas hejmara Kurda kêm be, çiqas hinek yanî guhertina li ser erdê cografî çêbibe, ewqas wê meselê ewna jê re dişixulin dixebitin. Ji yekemîn di roja 18 azar 2018 de wextînî Çiyayê Kurmênc hat valakirin ji xelkê wê gî birêvedan Tatliqê û Dûlê Niblê û Zehra û Şehba û Fêfîne wan dûra de. Ya tu di piştî vegera xelkê hinek ji xelkê Efrînê vegera wan zor û zilm e ku li serê wan tê meşandin. Belkî tu mal rojekê derbas nabe ku zilmekê nebînêne. Çi ji girtine, çi ji diziyê, çi ji girtiştiye. Lê di vê dawiyê de tiştê ez bêjim pir muhim e em ber bisekinin. Hingî ezema wan mutefaqê me, çi ezema îdara Tirkiyê ji vê herêmê re, çi ezema muarada Sûriyê ji vê herêmê re yani derbasbûne ev Heyet Tehrîr Şam Nisra tê ku wek me gotî di bin layha terorê de. Eva temamîn her tişt yani ena mesela Tirkiye. Baş e birêz birêz Zûhêr di vir de pirsek heye. Te got Tirkiye di krîzekê de derbas dibe. Baş e anîna El Nusra di vê demê de ji bo Efrînê baş e plana kê bû? Ev plana bê bêguman zanê îro îro di hundir Sûriyê de yani nirîna çareseriyê nexuya yani. Lê berê di di cihê îdara ezemê hene. Cihek îdara ezemê Rûsî ye û cihek îdara ezemê Emerîkî ye. Rûs îdara ezemê bi rengekî dikin û ê din jî bi rengekî dikin. Navbera wan de jî di mesele îdara ezemê de yani xîlafet hene. Yani anaha ana mesela Tirkiye Tirkiye hem di hem di di planê Amerîkî de jî cihê xwe heye, hem di planê Rûsî de ji bo îdara ezema Sûriyê de heye. Lê belê em dibînin belkî mesleheta xwe di meseleyê Rûsya de û Esîtane de pirtirî ya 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 Amerîkî de yani tiştê wer dê xuyakirin em nirîna me de vê rengî dê xuyakirin. Îja li vir em ke xelkê Efrînê yani çi ji me tê xwestin em bikin. Di vê dawiyê de derbasbûna. Heyet Tehrîr Şam fersenek da me ge em mesela xwe mesela civak mesela Efrînê yan em diyarî civaka netewî bikin. Û firset çêbû. Xaseten me dîn nêrûlekî doxekî li pêş hebû ji Amerîkan jî ji Ewropiyan de jî. Lê mixabin heta re îro hîn em di vê meselê de me baş nikarî wezîfe bikiran. Yanî ne ke xelkê Efrînê, ne ke rêxistinên me yî medenî, ne jî ke Meclis Wetenî di vê meselê de. Xêrî mesela ino Qesed û wê devê din. Yanî îro niha tê xwestin em kanibin wek lijnekê çêbikin ji bo Efrînê. Yanî di serkêşiya mesela her kes tê de be yanî hêzên siyasî jî tê de bin, hêzên rêxistinên sivîl jî tê de bin, şexsiyetên Efrînê jî ku kanin rolekî baş bilîzin. Yanî ev mesele pir muhim e. Îro fersend jî kê heye ke rewşa Efrînê baş bibe ji bo xelkê me bi normal bijî din dir gundê xwe û bajarê xwe de em rê vekin ji xelkên kesên ku hîn li derve mane vegerin em karibin jiyanekî baş ji wan re hetanî rojekê. Baş e birêz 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 Zuhêr baş e di nava xaftina te de pirsek hate holê. Te behsa vegerê kir. Beriya ku ev şer û pevçûn ji duwazdehê meha borî ve rû bidin û El Nusra derbasî Cindirêsê û Efrînê bibe, yanî rojane heger em nebêjin rojane, heftane malbat vedigeriyan ser zêdên xwe. Ji Tirkiyê dihatin, ji Helebê dihatin, ji Şehbayê dihatin, ji deverên dî dihatin. Heta yanî îro Eger tu bala xwe bidî ev veger nemaye. Ji ber ku rewş nema kes dizane rewş çi ye li Efrînê. El Nusra derbas dibe û Feyleqa Siyê, Artêşa Niştîmanî rewş gelekî nezelal e. Ev pêla vegerê çima hate rawestandin? Wek te gotî yanî ji ber ku rewş ne zelal û ber ku rê û lax jî girtî ne yanî na di vê meselê de yanî zanê meselê şer bûye yanî pevçûn e ana yanî yanî ev pir zehmetî çêbûye ji bo xelk yan vê derbas bê. Bes tiştê tev muhim di vir de yanî îro vegera me îro yanî cîhetin me hene biryarekî wan siyasî eskerî ye ji bo nevegerê. Yanî îro li vir em kanin îro em çiqas kanibin zor bidin, dextê bidin li wê cîhetine ê ku kesî yanî biryara siyasî û eskerî girtiye ji bo veger çênebe dibe ewna li xwe vegerin wê biryarê rakin û ji xelkê me jî lêborînê bixwazin ino me hişt ji ber ku ji ber ku axa me wextê miletê me li ser be a me ye wextê axa miletê me ne li ser be ew ax ne a me ye bav û kalê me jî ji hezar salî 1500 sal Kurdistana me bi vê rengî parastin. Ji ber ku ji axa xwe neqetiyan, ji erdê xwe neqetiyan, ji malê xwe derneketin. Ê ku dixwaze xelkê me ji mala wê biqetîne û derxîne derve, ew ne ji bo ew ew berî gî alîkarê guhertina demografiyê dike. Ew berî her tiştî. Ana tiştê tev ma min re bêj em dixwazin bêjin ne. Îro îspat dike nerîna xelkê me ji roja ewil de ino ez ti hêzan çekdarî di ser axa xwe naxwazin bibînin. Ev wextinî xwe bi xwe li hev dixin. Wextinî ki tên bangî munezeme Colanî û Heyet Nisra dikin ji bo were were kanibe wela hinekî eman û selam çêbike wek ku tê gotin ev delîl e ino ew na bi xwe di ezemekê de wek min got ezema îdara mentîqe ye. Îzan îdara me ev na ne xercê îdara mentîqe bikin. Em ser vê esasî dixwazin ban dikin Dibe çiqas hêz hene gî werin. Kes ji kesî çêtir tune ji me re. Her kes planekê dimeşîne ji bo menfeet û destekin dest şovîniyê û unsuriyê ê ku talana me rakirin ji Efrînê. Îro niha banga me dibe yek be derxistina hemû hêzên çekdar. Ne kafî ye ke ez bêjim wela Heyet Tehrîr Şam tenê derkeve. Wek ku hinek kesên me yê siyasî yên dawet kirin û xwestin. Na. Hêzên çekdar îro fersend heye. Em vê meselê bixwazin. Mewqifekî li pêş jî heye ji Ewropiyan, ji Emrîkiyan dibê vê mesele baş were tewzîfkirin. Di serekê de jî Meclis Wetanî Kurdî dibê dewrê xwe temamî bilîzê. Hêzên medenî li kêlekê wê bin. Hêzên medenî ne dijî hêzên partiyan e. Dibê vê mesela ne ji ber hevdu em baş derxin. Em pêş de bidin xebata gelê xwe xebata. Axa miletê me îro ser axa xwe yanî bi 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 lehengî axa xwe diparêze û mala xwe diparêze. Divê hêzên me layîqî miletê xwe bin. Di nerîna te de çarenivîsa herêmê wê bibe çi? Nexasim ev komên çekdar li şûna ku çekdar derkevin grûpeke din ew jî li lîsteya terorê de ye. li ser ew komên çekdar yên li Efrînê zêdetir bû. Çarenivîs wê çi be, çi li pêşiya Kurdên Efrînê heye? Em kan em em dikanin ke Kurdê li Sûriyê gişti em ke Kurdê Efrîn bi taybetî em kanin bi dengekî bilind kes nikane bêje hûn xêr dibin nav. Ino çê nabe ev di rolek yani tenzîmekî di bin leyha Meclis el-Emn el-Dewlî de ya irhabê were wele kontrolê bike li ser coğrafyekê. Belê. Ev çê nabe. Ev ev dinya gî qebûl dike ji me. Wê gî qebûl heta Amerîkan heta Tirkiye nikare ber vê de bêje na. Ez qebûl nakim. Lê lê belê ez bibim carek din bibim hinekî zeîfbûn di mewqîfe me Kurdî de ye. Hinek zeîfbûn di mewqîfe Meclis Wetenî Kurdî de ye. Mewqîfe ehzaba de ye. Zaten ev PYD û Hizb el Wehdê wan ez nizanim ewna dawiyê çi dixwazin ne. Lê belê hêzên me medenî jî em tê de zeîf derin vê meselê. Îro fersanê keyê em li deriyê hemû asîmên qerarê bistînin. Çi Parîsê, çi Londonê, çi New York, çi Washingtonê giyan bidixînin. Gelek spas. Wan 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 mesela Efrînê da da ziman. Yani wan dayî ziman. Belê. Divê em vê meselê temam to. Ez yek nuqta dixwazim bes du deqe te kerema xwe. Kerem. Her tariyekê de çûliskek ronahiyê vedibe. Îro li Efrînê keçikek me hatî diyarkirin ji bo xelata zarokan di dinyayê de. Sîrîn Ne'san. Ev zarok divê em jê re bişixulin. Ev wê fersenekê bide me em dengê Efrîna xwe bigihînin li hemû cihê cîhanê de. Ferseneke îro ji me re em spas dikin ew kesê ku di vê meselê de şixuliye. Xebatekî sivîl bû. Xebata sivîl li kêlek xebata partiyan jî kanê bimeşê. Kanê em her du bi hevdu re xizmeta xelkê xwe û miletê xwe bikin. Spas ji we re jî. Gelek spas ji bo birêz Zuhêr Elî, çalakvanê sivîl di Komeleya Civaka Sivîl ya Efrînê de li ser beşdarbûna te. Spas.